Belê dîsayê var baş, şev baş, demek xweş dixwazim ji we re. Vê varê me bernameyekê di derbarê meseleyên siyasî de nûçe de amade kiribû. Di dawiya bernamê de min xwest ez nivîsa Helîm Yusuf bi we re parve bikim. Lêbelê ji ber meseleyekî teknîkî wisa deng li hev qelibî eko çêbû. Wisa dilê me de bi kul min xwest ez vê nivîsê dubare bi we re parve bikim. Kesên ku îmkanê wan tune ve biçin di diyarnamê de gudarî bikin qet nebe li vê derê dikarin gudarî bikin. Bi destûra we niha ez ê nivîsa Helîm Yusuf bi we re parve bikim û derdê min tenê ev bû. Gelek spas. Mane tu Kurdî nexa normal e bavê min. Tu çi li vir rûniştî di ponê jî behsa gotinên mezin û bêwatê dikî bavê min? Geh tu yê behsa mafê mirovan bikî, geh tu yê behsa mafê çarenûsê yê gelan bikî, geh tu yê bêjî Amerîka, geh Rûsya, geh Ewropa, geh nizanim kê bi me re xiyanetê kiriye, xwedî li sozê xwe derneketiye. Ev çi pitpita têvalê ye bavê min? Mîna gêjekî ku şev lê geriya be di nava sûk û bazarên siyasetê de li dora xwe şaşmayî dizvire li te hatiye. Normal e bavê min. Madem tu Kurdî, bêdewletî normal e. Her tişt normal e. Berê ku tu ji min bipirsî bêjî çima, ez ê bersiva te bikim. Tu tim dibêjî ez netewam. Çima ciyê min di nava yekîtiya netewan de tune ye. Normal e. Ji ber ku ev rêxistin yekîtiya dewletan e. û tu jî bêdewletî. Tu yê bêcîk bînin mir. Ez yeqe şertî ji bavê xwe re bêjim. Mane tu bêdewletî nexa normal e. Wekî din gava li welatê te di teqînekî de bi dehan Kurd bêne kuştin, serokên dewletan li hemû cîhanê serxweşiya serokekî Kurd nakin. Ew serxweşiya serokê dewletek ku welatê te girtine bin destê xwe dikin. Dema rojnamevanekî tê û bipirse hûn çima wiha dikin, dibêjin ew dewletan têne mixatabê xwe dibîne. Tu jî bêdewletî. Tu yê çawa ji wan re bibî xetab? Ji ber vê normal e gava sed Kurd bêne kuştin û brûskên sersaxiyê ji serokê serdestê te re herin. Dibe ku wî bi xwe jî ew Kurda bin kuştin, dîsa jî normal e. Yê xwedî dewlet ew e, ne tu yî. Madem serokê dewleta ku tu lê dijî ew e û tu bi xwe bêdewletî, normal e bavê min. Divê tu xwe ji ber van tiştan aciz nekî. Gava tu bi zimanê biratî mafê xwe dixwazî, normal e ew qerfên xwe bi te bike. Ji ber ku wî ew maf bi devê tifingê ji te stendiye. Ne bi zorê be wê nedete. Lê gava tu jî bi devê tifingê bi zorê mafê xwe dixwazî, normal e ew ê te wekî terorîst binav bike. Ji ber ku tu bêdewletî, tu çekan li hemberê dewletê hildidî. Wisa jî normal e dema ew te wekî terorîst nîşan bide, hemû dewletên hevalbendê wî jî te terorîst nîşan bidin. Wisa jî xwîna te ne tenê li welatê te, li hemû cîhanê helal dibe, herkes li her derê dikare te bigire, te bikuje, te erzan bifroşe. Normal e bavê min. Her tişt normal e. Wisa jî welatekî wekî Almanya yan Swêd di şeveke tarî de û dûrî çavên kamereyan dikarin temîna berxekekî berkerê transferê dewleta te bikin û te bidin destê desthilatdarên wê dewletê. Dema tu biqîrî û bibêjî ez Kurdim, welatê min Kurdistan e, ew ê bixwîne kesar li te vegerîne. Erê, lê ka ji me re bibêje di pasaporta te de çi hatiye nivîsantin û navê kîjan welatî li ser e. Mebesta wan dewlet e. Tu aydî dewleteke dinî ku ne peyva Kurd, ne jî peyva Kurdistan tê de heye. Tu yê neçar bimînî serê xwe bi xemgînî berdî ber xwe, ji ber ku tu jî dizanî Ewropayî ne ji xeftina mervan, lê ji dokûment, ji agahî nivîskî bawer dikin. Normal e bavê min. Yan wê te bidin destê wan, yan ew ê bi xwe te bigirin, yan jî wê navê te li cem xwe di lîsta reşxînin, wê te nekin hemwaletên xwe, wê tu alîkarî bi te re nebe. Ew jî normal e. Ji ber ku ew alîkariya ku bi te re bibe, wekî alîkariya bi terorîstan re dibe tê hesibandin. Ji ber ku tu bêdewletî, stara te tune ye, pişta te tune ye, ciyê bewle ji bo te tune ye. Ji ber vê normal e çi bê serê te bavê min. Tu neçarî ku zimanê xwe daqurtînî, qebûl bikî. Normal e Tirk de ji Rûsan bi çend teneke genemê Ukranî bikirin. Wisa jî normal e NATO xwîna çend hezarekî ji Kurdan bifroşe wan, da ku Swêd û Fînlandya bibin endam.
وسا جی نورماله سوئدی یا فنلاندی یا آلمان چند لبکی جوه بدن دستی هوالبندین خواه ین ترک. بازار جهان یا سیاست مزنه. هر کو تفکر کرین و فروتنه گرم دوه بری هر کسی کرتنه بیروان. جخوا یه هری نورمال اوه بابی من. تو دولت همالاتی خواه نفروشه کسی. یه نه همالاتی تو دولتان تنه توی. جبروی مادم تو کردی نخواه نورمال تو بیجی بازار کرین و فروتنه. تالان کرن و مالویران کرنه. جهول را کرن و قر کرنه. همون نورمال. دولت تهبیا و او خودی لتدرکتو بیا. مادم دولت تتونه نورمال دولت اندن گوشته و بخون هستی و لحو دو پاره بکن. هر تش نورماله باقی. جخواش بری و هنوکی تروریست هاتنه ناس کرن. کرد ماشالله اف 40 سالی وانه دبیجن ام 40 میلیون. یعنی بکیمانی 5-6 میلیون هنه. جروجا روج بتنه کشتن. ما و دنیا خرابه به چند لبک جوان ببن قربان جبو پرستنوان ولاتین اوروپایی دموکرات. آنه نورماله که. لشونه که دشارتین لسری وان چایین دور ده بی قیمت هرن هما بکیمانی لور او دولت دموکرات هنکی قیمت دیدن کردن دموان لهم بر تشتکی لهم بر دخوازین خود فروشن سردستین بر. مالت کرد بی دولتی نخواه نورماله تو بی رادست کرن تو بی گرتن تو بی کشتن تو بی فروتن نورماله چرمی تا بی سن خاندن و جه کوچکان را هستی بینه پار بکرن. نورماله تو دو قرزی که تنگا کولانه که ده بی سکراندن و اوروپای دموکرات و خشک سریت بتوینه هم بسریت ده هم جی بسری دیروکا خواده بمیزه و ترادستی کجریت بکه. دکاره هر تش ببه. مانت کردی نخواه نورماله بابیم. بله gelek spas ji bo vê dema ku we ji me re veqetand. Ez dibêjim qey deng jî sekinî. Mala we ava ji me ew qas ji bo vê şevê dem bi dem em ê nivîsê wisa bi qîmet ku bikaribe xîtabê civaka me bike em ê bi we re parve bikin. Silav rêz ji her kesî re. Dem baş.